Ji bona Rojava bi hisret, bi dilê êşandî ez Rojava berxwedana wan silav dikim. Lê weke dayikê aşîtiyê li ser navê hemû dayika me sê heb dayik daxwaz kirin. Wan ji me re got, me daxuyaniya xwe ewilî da, me got em dixwazin em jî herin meclisê êşa xwe bînin ziman. Wan jî gazî me kir, meclisê gazî me kir gotin werin. Roja çarşemê em tevlî wan bûn. Em çûn wê derê pêşwaziyê wan em bêjin qusûr têd hebû tune bû. Lê wextêk ji bona axaftinê gotin em nahêlin hûn bi zimanê kurdî biaxivin ji ber ki nakeve qeyda. Ey dewletek eger îro dawa demokratiyê û edaletê dike û dibêje Kurd û Tirk xwişk û bira ne, em birayê hevdu ne, lê teemûla wan hîna ji zimanê kurdî re tune ye, ji zimanê kurda re tune ye. Wextê ku Kurd nasnama wî tune be, zimanê wî tune be, çanda wî tune be û nê qebûlkirin, Ew kurdê çawa bi aşîtî bi hevdur tevbigerin? Yanî em weke dayikê aşîtiyê me got bira du heb bi tirkî biaxivin, bira ez jî bi kurdî biaxivim ji ber ge tirkiya min pir ne quwetlî ye. Min nikanîbû xwe bi tirkî îfade bikira, min xwe bi kurdî min got ez ê xwe îfade bikim, got em qebûl nakin, got gerek mecbûrî tirkî be.